ji dema ku Emerîka biryar daye hêzên xwe li Rojavayê Kurdistanê bihêle û bîrên petrolê kontrol bike, berdewam Emerîka karwanên leşkerî û kelopelên lojîstî dişîne Rojavayê Kurdistanê. Duh Emerîka bi dihan barhilgirên amêr û kelopel û pêdeviyên leşkerî şandine Rojavayê Kurdistanê û ew barhilgir ku jimareya wan 6 barhilgir bû, bi ser bîrên petrolê de li Rojavayê Kurdistanê belav bûn. Weke hatiye ragihandin ku karwana barhilgirên Emerîkî diriya dergehê sînoriyê Welîd ku hevsînoriyê navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. û ji aliyê xwe ve Ajansa Anadoluya Tirkiyeyê ragihand ku beriya çend rojekî çend endezyar û pisporên Siûdî ku di kompanya Aramco de kar dikin, çûna navçeya bîrên petrolê li dêra zorê ku bi bîrên El Umer tên haskirin. Her wiha Ajansa Navborî da zanîn û got ji bo parastina endezyar û şarezayên Siûdiyê, hêzeka leşkeriya Siûdiyê jî derbasî Sûriyê bû, bê ku cih û dergehê sînorî eşkere bike. Dawîn biryara Emerîka derbarî Rojavayê Kurdistanê û parastina bîrên petrolê ew bû ku 500 serbazên Emerîkî li Rojavayê Kurdistanê bimîne. û erkê wan yê sereke rûberûbûna Daişê û parastina bîrên petrolê ji Rûsya, rejîma Esed, Îran û çekdarên Daişê ye. Herçende Emerîka biryara mana hêzên xwe li Rojavayê Kurdistanê ji bo parastina bîrên petrolê daye, lê ew biryara Emerîkî û mana hêzên Emerîkî li Rojavayê Kurdistanê dilrehetiyê li cem welatiyên Kurd durust kiriye.